Yanî her rêzefilmkî çêdike ser bajarkî ew ser civatek mueyen yanî ewaya afaqê te jî fire dike bi rastî û xibra te zêde zêde dike. Fe ji ber wilo ez dixwazim ez yanî nû ne muselselkî wilo yanî modern ê qemîs û bentelon û cênz û keza wilo yanî ez dixwazim wilo tefasîlê cil û berga ez zan yanî ez wilo derxim ez ê bê çima wilo li xwe dikin yanî dayman cil û berga de tu zani tu heta tu bî a jî zani heta tu teqs zani yanî tu zane mesela ev welatê hanê teqsê wa çilo yî Rast e. Yanî ji êg ji bihirî çêdikin êg mesela ji pambo çêdikin êg yanî yanî evana Yanî evaya tarîx, dîroka miletkî yanî wextê tu çeka jê dike ez bi vî rengî li çeka dinerim ez nanerim ino yekê qemîs û pentelon li xwe kiriye ew êlek û keza ez bê çima ev êlek li xwe kiriye. Daîmen ez qîma qîma menewî didim çeka yanî meselen havok tu bi çekek bexîl ez ê çêkim. Evaya çekê bexîl tune her sûkê bikiri yanî ne. Yani ez dişixulim girdin û çilo vê şexsiya hanê di xîlala çeka de ez wilo hewîke bidê min û evaya bexîl e. Yani ev karê bêhtir ez ser dişixulim bi rastî ino ez ne çek çek hema wilo ino sitar yani ew ji mumesir ew wilo ev çekê razanê û evana ê wilo ne. Ba'dê heye. Bu'din bu'din felsefî jêr hene yani çek felen Nasnamak gelkî bilind e. Fe îhtîmam carê wextê bi cil û berga me ro dike belkî eva ya sebeb e ino piçkî ez wilo taybet im ji xelkên di wextê ez Ji hawirdorê xwe. Hawirdorê. Yanî ez vêna bêhtir wilo ser wilo bandor dibim.